we xweş. Bînerên hêja û ezîz ji xelekekî nû ya bernameya hunerê silav û rêz ji bo we. Hêvî dikim hûn baş û silamet bin we wextekî xweş heftiyekî xweş derbas kiribe. Bihar tê êdî her der dixemile û şînkahî û kulîlk û çîçek şîn dibin. Kela dilê mirov jî her diçe zêde dibe. Vê hefteyê dîsa du mêvanên me yên hêja û berkeftî hene di karê xwe de. Yek stranbêj, yek jî anîmator ê ku karê anîmasyonê, filîmên anîmasyonê dike. Em ê gazî mêvanên xwe bikin û vê hefteyê jî em ê wisa wextê xwe derbas bikin. Eger hûn amade bin. Belê, mêvanê me yê yekem Şêrzad, stranbêj Şêrzad, kerem ke. Serçava. Tu wisa kerem ke. Li vî milê yan li vî milê? Serbestî ya te ye. Hema neçî wê derê. Na na kerem ke rûnê. Belê. Navbera we û fîlma çawa ne? Pir baş. Pir baş e. Dengê we nahê ez mîkrofona te rica bikim. Kerem ke. Ah. Hûn çi cure filîm temaşe dikin? Herî dawî te çi temaşe kir? Ji filîmê Kurdî. Filmê Kurdî ji bo azadiyê. Em tim behsê muzîkê dikin bînerê nêja zêdetir ew ê lê karekî qerase ew ê heye. Çawa bêjim? Yani em tim behsê muzîkê dikin wextê ku ez vê dibêjim ne ku ew ê dema ku bazarê de ew dibe zêdetir muzîk li ser di civata de derbas be lê filîm di Kurdî de em bêjin Filmên baş tên çêkirin. Herî dawî te çi temaşe kiribû? Ji bo azadiyê. Ji bo azadiyê. Belê. Filmekî çawa bû? Gelekî xweş bû. Çi ço xweş ya te? Navê wê ço xweş ya te an naverok? Na na naverok. Naverok. Erê. Anîmasyon. Navbera te û xêze filîma çawa ye? Wele ez pir jê hez dikim ez û lawkê xwe em her tim temaşe dikin. Robîn jî ji xwe li vê derê ye me temaşe dike û li gel wî tu mecbûr dimînin xêze fîlma temaşe dike. Na bi rastî ez ez jê hez dikim. Xêze fîlmê Kurdî ne yan? Mixabin Aha mixabin tê keft mixabin kefte navberê de Belê. Qiyamet e. Zarokê xwe re nava malê de. Erê. Çi ziman? Ez bi Kurdî pêr diaxivim lê bes dayika wî Bi kurdî nizane ew bi tirkî dipeyive. Aha. Kîjan xêze filîmê hez dike Robîn? Robîn. Şirek. Şirek. Ji îro pê ve xêze filîmên kurdî Zarok TV heye û em Ekîd. Belê. Belê. Sere wê. Em ê werin we jî em gazî spas mêvana xwe ya duyê bikin. Ma muhkerem ke. Mêvana me ya duyemîn. Bêjin Semîha Yildiz. Kerem ke. Xêratî ser çawa. Seredar bît gelek spas. Tu hinek dudilî ku biçim an neçim. Ez piçek kelecan bûm ji ber hindê. Ama piçek be tamam em ez gelek kelecan. Her tim bi kelecan dest pê dikim. Tamam niha baş. Piçek be çare lê dibe. Keyfa te çawa ye tu baş selametî. Hûn jî baş bîn. Sax û spas. Şêrzad qet nexwest ser linka bisekine. Hema got Xwedê ez westiya me bawer kim nîşaneyên pîrbûnê dest pê dikin ne wisa. Hema çawa hat got xwe pavêjin rûnê. Te wisa nekir. Ciwantî tiştekî cuda ye. Wê demê em kerem kirin. Hêdî hêdî ji kerbê Şêrzad da. Ne wisa. Mamo dubare hûn bi xêr hatin ser sera ser çava. Gelek spas xêredar Gelek spas ser û çav. Mamo ji keftiye devê min axiftinê hema kî ve dibê mamo bi xêr hatin ser çava ser Ji gelenekê tê. Ji kevne şopiyên me yên civakî tên. Ne wisa. Gelek spas. Ser û çavê te di nav gul û kulîlk û sosinan da be. Xwedê te xweş dest pê kir. Bername xilas em biçin. Tamam. Keyf û halê we çawa ne? Hûn baş in? Baş in gelek spas. Me wisa pêşî Sax bî. Gazî Şêrzad kir û Em Semîhayê berdewam bikin. Şêrzad ji xwe karê muzîkê salane dike. Kesê ku nas dikin ew dikin. Semîha jî dîsa karê hunerê ji mêj ve ew dike. Lê em dixwazin hinekî nêzîk nas bikin. Bila temaşevanên me, bînerên me jî nas bikin û wisa em pê de biçin. Dibe? Ez ji animasyonê dest pê bikim. Hema ji xwe dest pê bikim. Hema ji xwe dest pê bikim. Tu çawa hez dikî? Em ê werin, em ê werin animasyonê. Hêj ew heye. Semîha Direkt behsa karî bikim. Baş e. Semîha çend sal e dest karî kir û yekem karê te bû tiştê ku tu ser fikirî ev bû yan? Erê ve şeş sal ez animasyonê dikim. Şeş sal. Erê lê min ji animatoriyê dest pê kir lê wekî derhêneriyê min du film çêkirin. Belê. Lê Pêşî te bi anîmatoriyê dest pê kir. Erê, Ji xwe erê. kesê ku karê anîmasyonê dikin jê re dibêjin Anîmator. anîmator. Erê. Paşê êdî tu niha derhêneriya karê xwe dikî. Belê, belê. Du fîlm te kêşane. Em ê ser wa fîlma Belê. ji Şirnexê. Erê. Ji zikê Şirnexê, navenda Şirnexê Ji ya gundikê Melî. gundikê Melî. Yani girê dayî Şirnexê ji xwe 10-15 kîlometre navbera wan de. Aha. Erê, ber bi Colemêrgê ve. Ber bi Colemêrgê ve. Belê. Ber bi Colemêrgê ve ve mesele diguhere. Em dibin pismam û dotmamê têk tê. Erê. Sanî. Ji ber hindê min wisa Têkelê got. ku sat navbera Şirnex û ewê de heye. Her gava ew dibin pismam û dotmam. Dibê xwîşk û biran e. Kurd, Kurdistan hemû wisa ye. Mala we malbat li gundê dimîne ya? Belê, belê. Malbat li gund in. Ez ji bo piştî zanîngehê bo karê hatim vê derê ve 5 sal ez Amedê me. Zanîngeha ewê xwend. Min mamostetiya kompîterê xwend. Kompîterê. Erê. Belê. Ji xwe karê anîmasyonê jî Hemû li ser kompîterê ye. Erê, erê, erê. Em ê vegerin ser karê te baxivîn û ji xwe filîmek Tehrî Dawiyê Cûdiyê Mirada heye. Belê. Xelat te wergirt. Belê. Û em ser wê jî baxivin em hinekî jî camêrî xwe tenê hêz dike. Bêdeng bû mit bû niha dibê ox qet dor nahê min wisa xweş e rûniştinê. Şêrzad ez zî min tu çawa Tu her hebî saxî. Te albûmek çêkir êdî pişinkî deng bawer me bû çend sal? Sê sal, çar sal. Yanî me albûmek çêkir qiyamet re bû me got ma di dua çêkin wê dinya giş xirab bibe ji wê qasî me got. Na tu ji ku dizanî belkî hinek berova jî ev albûma te ya dawiyê belkî bandorekî ji te çêke. Bêguman bêguman ez qerfê xwe dikim. Bi rastî jî serî de silav û rêz û hurmetê xwe ji hemû temaşevanan re em pêşkêş dikin û ji xebatkarên me yên produksiyonê re. Û ji te re jî gelek spas dikin ji ber ku te me vexwend bernama xwe. Te wê îmkan û derfetê da me. Bi rastî berhem 2017 da me xebatî wî dest pê kir. Dema ku xilas bû hem em bibêjin rewşa Tirkiyeyê ku wek em bibêjin destpêkên antîdemokratîk ku dest pê kirin de gihişte lûtkê wek em bibêjin pêvajoya qayûman an em bibêjin nenaskirina hunerê ji nenaskirina muzîkê tev derketin pêş hêdî hêdî li ser hunermendê kurd kurd gelekî em bibêjin pêkhate çêbûn ji wê qasê Hinekî di wir de di wê navberê de piştî pandemî dest pê kir, nexweşîna pandemiyê dest pê kir. Hinek albûm em dikarin bibêjin di wan ew kada hinek heliya wisa negihişte encama xwe. Yani tu dibêje tiştê ku min hizir dikir, xeyal dikir derbarê albûmê de ew tişt pêk nehat. Bêguman, bêguman. Tiştê ku te dixwast çi bû? Zêdetir bê guhdarkirin an zêdetir bê dîtin û. Yanî bêguman xeyala her hunermendekî wextê dema hêstê xwe, fikrê xwe wek berhemekî derdixe der dixwaze bigihêjine gel. Yan em bibêjin bi sahneyan, bi performansan an jî em bibêjin bi bernameyan dixwaze bi gel re parve bike, kêmasî û başbûyîna wî bi wê hezir bike, fam bike. Ji wê qasê berhema diduwa ji bo ku mirov dikaribe wan kêmasiya hezir bike û bernameyek berhemekî hên çêtir derxe der. Lê bê guman ev ferset derneket pêş. Ji wê qasê em dikarin bibêjin kêmasiyek bi vî rengê derketiye pêş. Lê xebatên me berdewam dikin ê hunerî yanî em dev jê bernadin. Karek tiştek heye yan? Yanî heye ji xwe Kek Mesûd jî di stran dane min niha vega. Min nedane te malê gel bû. Malê gel bû. Min tenê alîkariya. Dêhla alîkariya ko te got ev stran xweş e. Min jî raştê wê stranê vê gavkê heval Kemal jî ez gelek silavê xwe jê re pêşkêş dikim li Wanê belkî ew jî me temaşe dike. Yanî ev silav bawer kim ew e Kemal êdî direng e. Bû çend meh min stran daye te hinekî bi zû bi xilas bikin wisa. Em ê wê stranê çêkin û çend stranên wisa folklorîk dîsa hene di stûdyo de niha xebatê wan berdewam dikin. Stran ên tê de berhem ên te bi xwe hene ne wisa di vê albûma çûyî de ji xwe berhemên ku te nivîsî gotin û muzîk. Neh stranê min in. Yes ew ê gelek meraq dikim. Te dît gelek stranbêjên ew ê vê demê dawiyê çêbû albûmek çêkir piştî Te behsê sedemê sedemekê kir, nexweşî û em bêjin rewşa polîtîk û ya aloziya ew ê civakî kevt navberê. Lê beriya wê jî te dît hunermendek, stranbêjek derdikevt ewek albûmek çêdikir û piştî wê êdî. Sal nav de derbas bû. Heta ku hinek hene 10 sal nav de derbas dibin, dîsa navberê de derbas dibin, pişingî bi zorê albûmekê. Sedema wê tenê ew e tiştê ku tu dibêjî qiyamet yan hin tiştî hene. Deniz baş dikene, mirov dibêje pêvajo hinek baştir. Em ê werin ka sedemên wê çi ne? Yek jî aranjortiya me behsê wê nekir. Bawer kim albûma te Deniz hinek ew kir. Aranjortiya Ferîfor ya giştî em bibêjin Deniz Kaya, hevalê me yê Deniz li ser sekinî xebatên wî em bibêjin gelek pîroz keda wî di nav de heye. Ji wê qasî hem jê re hem ji hemû muzîkjena re em gelek spas dikin. Bi dilê te çêkir? Dilê wî sax. Ya. Ê we saxtir. Ê ya bê guman. Ê pekî bi dilê te got. Çika me berî hev nadî. Nizanim. Te her hevî. Ya wek te got a rastî ev 17 sale di bin baskê Navenda Çanda Mezopotamya de em xebatê xwe dimeşînin. Aslında xebatên muzîkê wirdatir bêhtir xebata berxwedanê em bibêjin a têkoşîna çand û hunera em bibêjin gelê Kurd jî tê meşandin. Yanî Berhemekî me derxist dibe ku negihêje gel an em bêjin dêla teknîkî de dibe ku kêmasî ji me be lê xebatên me yên esasî em encama wî dirênin. Ger ku em wek nûnerên çand û hunera kurdî li xwe binêrin dibe ku yanî em dest deynenin em tim û daîm yanî di hêla çand û hunerê de em biafirînin, hilberînan derxin pêş û pêşkêşî civakên. Het muheqeq ez dibêm yanî demekî wextekî wê bigihêje gel, gel jî wê wê em bibêjin qebûliya xwe bide nîşandan. Ez bi wê bawer im, ez dikarim vê bibêjim. Yanî gelek hunermend ji stranbêj hene dibê piştî ez mirim hûn min nas bikin û berhemên min bibînin bû çi ye me wextê ku ez çavekî ron dinyayê de nebînim piştî dimirin navdar dibin. Tu qet dikeve hizrekî wisa de. Ya ew zîhniyet Mirin para me hemûyan netirsin. Bêhtir ew zîhniyet zîhniyeta ku em bibêjin xwe ji civakê qut kiriye. Em bibêjin jiyana tekekesî an jî em bibêjin civak bêhtir ku xem nake belkî nêzîkatiyek wisa ye lê tişta esas were girtin gereka civak be. Ez tune bim ji wê civak berdewam bike. Ji wê qasî yanî mirov ji bo civakê, ji bo xwezayê, ji bo em bibêjin jiyanê çi dikare li ser rûyê erdê bihêle, ev ya gerek e we esas were girtin li gor dilê min. Saeta te xweş. Me ewqas behsê albûmê kir em stranekê ji te guhdar bikin ji xwe Semîha. Tu û Semîha qet hevdu nas dikin we? Na me li vê derê yek û du dît. Organîzasyonekê de, konserekê de. Ê min goya ev dora şeş sal e çêbû ku em bibêjin hemû pêkhateyên antîdemokratîk pêk tên, ne semînerek, ne konserekî, festîvalek, ne em bibêjin tiştekî li Tirkiyeyê pêk nayê. Em hêvî dikin belkî zêde ne dirêj kin wê gelek em bêjin Kanê tu bernameyê bi vî rengê derkevin em pêş. stranekê ji te guhdar bikin ji rica bikin ji te û piştî wê em werin wê mesela semîner û temam şeş sal Ê cuda bila be. ama beriya şeş salan çi hebû. Bila be. Êdî kîj stranê bo me bêjî? Strana Azadger. Belê. Strana Azadger. Ji albûmê. Bêguman 2013 yan da wextê dema bi encama bombebarana ku li Amedê ê hewayî hate pêkanîn Şehîd Nûman û rêhevalê xwe şehîd ketin vê stranê min ji bo wan çêkiribû. Ez dixwazim bi gel re parve bikim. Kerem ke. Sibehek zû derket ji mal bi raman û vînek zelal. Sibehek zû derket ji mal bi raman û vînek zelal. Azad kirin gelê bindest dilsozên hêviya jiyan. Azad kirin gelê bindest dilsozên hêviya jiyan. Bûm stêrk li hember tariya şevan. Cenga we li hemû cîhan. Navê we bû çavkaniya helbestan jîn dide. Cenga we li hemû cîhan jîn dide. Cenga we li hemû cîhan. Ameda min bi axîne Dîcle û Ferat xwîn kelîne Ameda min bi naîne Dîcle û Ferat xwîn kelîne Hevalên min bûne karwan Nav nemiran kom danîne Hevalên min bûne karwan Nav nemiran kom danîne. Bûm stêrk li hember tariya şevan Geş dikim jiyana baxê gulan Bûm stêrk li hember tariya şevan Geş dikim jiyana baxê gulan. Navê we bû çavkaniya helbesan jîn dide cenga we li hemû cîhan jîn dide cenga we li hemû cîhan. Navê we bû çavkaniya helbesan jîn dide cenga we li hemû cîhan jîn dide cenga we li hemû cîhan. Siheta te xweş. A te xweştir. Ji vê re klîp tiştek te çêkiriye yan tiştek heye? Amadekariyek heye. Belê. Senaryoyê vêga tê amadekirin. Belê. Di demek nêz de em hêvî dikin ku em ê vê klîbê dikaribin bidine pêşkêşkirin. Em ji bendê ne em temaşe bikin ka çawa ye. Temam aranje Deniz çêkiriye. Em li klîbê jî binêrin. Tu bi xwe ewa wê şêrîkî difikirî li ser klîbê tiştekî yan kesek? Ya bêguman ji ber ku stran naveroka wî hin diyar e wek em bêjin gundekî kevin naveroka wî bi vî rengê xortên ku em bibêjin an em bêjin keçên ku li pey azadiya xwe digerin tevgerek bi vî rengê em tişt nadifikirin. Sihet xweş. Awa xweştir here bin. Em bendê ne ka. Gelek spas. Keda te sax bît û keda hevala sax bît ê kesê ku tê de ked dayî. Semîha te wisa mîkrofon dana û wextekî de demekê de destê xwe girt min got bêhna xwe bide rehet be. Bêcarê. Wekî ku tu dixwazî jê xilas bibî lê Na na. gerek tu bo me hinek behsê behsê klîbê ew ê dikî em pê ve girê dene anîmasyonê belkî tişteke wê bifikire behsê hevdu naskirinê kir. Henek li hêlekê honek bi cidî jî di nav de. Karê te yê anîmasyonê te kengî dest pê kir û yekem karê te çi bû? Bû çi normal em bêjin an heye ser filîmên wek em bêjin filîmên normal ne ji dervayê anîmasyonê tiştek heye yan tu dixwazî tenê ser vê xetê biçî û bo me hinek behs bikî? Helbet gava ez li zanîngehê min dest pê kir 2017 ji xwe me xilas kir lê sala dawî min dest pê kir. Min mamostatî xwend lê min nexwest ez bikim. Paşê dersek du ders hebûn Xwela min kêşa ez li ser xebitîm. Paşê ji li vê derê Zarok TV hebû. Ji xwe ez hatina min Amedê bo Zarok TV'yê bû. Paşê Niha berdewam e? Yanî ez sê sala li wê derê bûm. Na niha ez ne li Zarok TV'yê me ez niha li Botan Internationalê me erê. Botan Internationalê tu bi xwe karûbarê wê bawer kim derhênerî ya çend bername Belê belê. bi xwe jî dikî. Û birêvebirina wê jî. Ne wisa? Î, erê. Tu xalê xwe. Erê ez xalê xwe xalê xwe Xal û Mirad. xarzî. Erê. Çawa diçe tu xalê xwe pêk dikin? A em gelek Dilê pêk te dixebite. gelek. Ya. Ez bi dilê wî dixebitim. Nizanim hinek cara mirov dibêje bi kesê biyanî re baştir dixebitin. Çawa karî da lihevkirin ew e. Ji ber ku têkeliyekî ew ê heye ya. Çawa wek malbatî tu dil nadî zêde serda biçî. Lê wextê kesek dî be tu hinek rehettir an hinek serda çûn ne weke wê. Hûn pêk dikin? Yanî wisa ji ber ku kesayeta min ez ji dil nadim xalê xwe ji ber wê ez baş dixebitim. Ew tiştekê nebêjî ji. Yani em lêkî dikin gelekî. Erê niha baş diçît. Kurte filma te ya ew ê herî dawiyê Cûdî Mirada. Erê Cûdî. Te xelat hilgirt ji Îsfaqê. Erê herî dawî Îsfaq bû. Şê bû me behsê vê bikî û xelatgirtin û çêkirina wê çawa dest pê kir ji ku hat? Aha, helbet. Ji xwe em ê ew ê de veterê de jî heye em ê hinek temaşe jî bikin. Lê beriya wê ew kurte çîroka te ya xelatgirtinê û destpêka wê. Yanî destpêka min a fîlm çêkirinê ji Cûdê dest pê kir. Yanî fîlma min a yekem ya min derhênerî kirî. Bi fikra derhênertiyê te dest pê kir yan? Na bi fikra derhêneriyê min hîç dest pê nekir. Yanî heta niha heta wê gavê ez anîmator bûm min xwe wekî anîmatorekî penase dikir. Min yanî her dem dilê min de hebû lê ew min ew hêz xwe re nedidît. Paşê bin projeya li wê derê Diyarbekir Sanat Merkezê heye. Bin projeyekî ya wan de ez tevlî bûm em 12 jin bûn û me 12 fîlm derxistin. Ya min jî yani ji ber ku ew proje wekî tu bajarê xwe dinêrî û tu dixwazî li çi biguherînî. Li ser vê fikrê bû. Bajarê min ji bîra min de gundikê Melî ye. Li Cûdiyê Mirada dinêre. Erê şiwa yanî li mala me tam dîmena Cûdiyê Mirada ne şiwa wêneyek heye belkî em Em ê temaşe bikin. Yanî pêtir herî tişta ku min êşan nêrina li ser Cûdî bû ji ber ku Cûdî bi hemû tiştê xwe tête terorîzekirin ne tenê wekî wekî xwezayekê lê nanêrin wekî cihê ajalan lê nanêrin cihê xwezayekê lê nanêrin ev gelekî êş bû bo min. Yani herî dawî gava ez çûyîm mal min dît ku yani şêv bû çend deran agir pê diketî bû li Cûdî. Yani ev tişt gelekî mirovî diêşîne ji ber ku tu bi siya wî derê de mezin bûyî. İşte ser vê fikrê derket paşê projeyê de ji min animasyona vê tişte min hewl da ez çêkim. Ew projeya festival yani pêvajoya festivalan jî. Xelatgirtinê ya festivalê ne? Erê yani pêşiyê min xelas ji Hamburgê stand film festivalî ya Kurdî li wê derê di bin çarçoveya filmên herî baş de. Yani li gelek deran hat nîşan Filmên animasyon bû an cureyên dijî filîman hebûn? Yani wan ew xelatdayînê de ya wan ew nebû. Kategoriya animasyonê kategoriya kurte filman hebû. Min jî dibên wê kategoriyê de stand. Lê Tirkiyê de jî Bakurê Kurdistanê de jî gelekî deran geriya. Wê gidî herî dawî jî Stenbolê îfsak wê derê wê derê ew hebû. Kategoriya animasyonê wê derê animasyona herî baş stand. Ta dema ku ev çêkirî ev kurte filîm xeyala te de qet tiştekî wek xelat an xwebawerbûnekî wisa hebû yan na? Yanî xelat filan ez vê proseyê gelek min baş nedizanî yanî nardina filîman filan tiştên wisa hîç li bîra min de nebû. Te bi xwe biryar da ku te fikrî rêkê ji bo festîvalê yan Yanî wek Botan Internationalê we biryarek wisa Na ji xwe hingê Botan International nebû. Erê. Beriya wê te dest pê. Erê beriya wê dest pê kir lê na her ev tiştên derdorê min bûn. Ew dera me lê ew proje Diyarbakir Sanat Merkezî ji xwe wan pêşiyê rê kirin paşê ew divê pêwejo ket destê me divê me rê kiriye ji ber ku êdî wan destê xwe jê kêşa. Dema te xelat hilgirtî te çi hîs kir? Aha û navbera navbera dema ku xelatgirtinê û çêkirina wê dema ku te ev konseptek anan çîrokek te li ser anîmasyonê pêkîna çi bi te da hîs kir? Yanî gava min çêkir ji xwe hîç bîrekî wisa nebû. Paşê ku yanî xelat girtin tişteka gelekî xweş bû min motîve jî kir û ji ber ku ew xelat girtin hat paşê filma duyem jî derket ez yanî ew bertekên gelekî baş ji ber ku ji min re hatin. Lewma ez dibêjim ev motîvasyonên gelek gava tu xelat yanî berdewamiya wê tiştê tê yanî. Ya duyem jî derket ya sêyem jî wekî taslak tiştek heye. Yani ev tişt gelek min motive kirin. Xelat hilgirtin te çi car xelat hilgirtine? Kesekî xelat dana te. Di konseran de tenê wek plaket hatine dayîn. Lê wek xelatekê em bêjin navneteweyî an jî herêmî me negirtiye. Em heval pîroz dikin. Keda wî sax her hebî. Nizanim zêdetir ser em bêjin beşa filîma. Di qe nebe em bêjin nav me ewê de nav Kurda de an miletên wekî ewê sîstemekî heta ku pêvajoya wê jî heye em dixwazin ser wê jî biaxivin. Yanî filîmekî dema ku tu rê dikeye festîvalekê şert û mercên tu dijî û an em bêjin pêdiviyên wê çi ne, zorî û zehmetiyên wê çi ne. Ser wê jî em zêdetir xelat ser filîma li ser ew ê helbet ji bo qadên muzikê jî hene. Yek jî heval jî di nav me de mamoste Mehdî herî dawî xelatekî ew ê hilgirtiye yê ku ji bo filîmekî ewa aranjortiya ew ê çêkiriye muzîka filîmekî. Em ê li gel mamoste jî biaxivin ne ku muzîk xelata ew nakir lê hinek behsê ew ê yanî ew pêvajoya filîm rêkirin li ser saziyekê gerek piştevanê te bin yan wek şexs dema ku tu bi serê xwe bî çi zehmetiyê tu hene? Yanî film rêkirin tişteka ewende zehmet nîne yanî hin tiştên hen mesela tu posterê xwe amade dikî sînopsisa xwe amade tu hin yanî li gor festîvalan tê te guhertin tu ji xwe hemû dere belav dikin festîvalekî wisa heye û tu serî lê didî. Yanî ya cûdiye de piştekî ez vê proseyê ji ber ku min hîç hîç nedizanî vê dawiyê ji xwe xwe daxwaz dikin. Mesela festîvalên Kurdî ji xwe mesela li Hamburgê dîtîne xelat girtiye. Paşê mesela herî dawî Parîsê ji min xwest, ji berî wê Amsterdamê ji min xwest. Yanî ew dibe ku ew ji te bixwazin. Gava piçekî tê te belavkirin. Lê wekî dî tu wekî şexs jî dikarî rêkî, tu wekî şîrketekê jî tu dikarî rêkî. Ev Dema lê dema ser saziyekê biçe bawer kim hinekî rehettir ew proseya pêvajoya ew ê zêde xweştir hêsantir birêve diçe ne wisa? Ez bi rastî wê tiştê nehatim ya rastî. Yanî min her piranî min ser bi xwe rê kir. Tu dibêje ez zîrek im jê Yani hatime. Hewce em nake. nizanim min digot qey wisa wisa ye ji xwe. Lê wekî belkî sazî be ew bawer dikin ku tişteka profesyoneltir e û pêtir ewekê bidinê baldar lê binêrin belkû tişteka wisa hebe. Derhênertiya ew ê derhênertiya anîmasyonê û em bêjin fîlmên anîmasyonê tên çêkirin û derhêneriya filmên ji rêyên dî. Nizanim te qet derhên ew ê ji difikirî an na. Çi ferq navbera wê de hene? Yek teknîkî ye, yek mesela em bêjin karakterên te an konsepta ku tu diyar kirin zêde li ser teknîkê ye. Bi xêz ewa xêzê diçe. Yek jî kes ji bo te lazim in. Yanî em bêjin navgînên cuda cuda û dezgehên cuda cuda bo te lazim in. Anîmasyon rehettir e an zehmettir e? Yanî anîmasyon ya ez dibêjim her du gelek dinyayên cuda nin. Ji ber wê ez niha yê min hîç fîlmên ji bilî anîmasyonê nînin. Ji xwe min di fîlmê çêkirine. Lê ez bawer nakim ez fîlmekî kamerayekê danim û çend kesa bidime lîstin. Natirsim lê ew mesela ew derhênerê ez nikarim komutekê bidim mirovekî û wisa bike wisa bike. Ew tişt li gel min nîne ji xwe. Yanî ji wî alî ve erê animasyon kêrî min tê. Ez bi kompîtere her tiştê xwe hal dikim lê Tu dibêje ez pêl tûşekê bikim bila wisa birêve biçe. Çîke, xîske. Erê yanî gelekî gelekî zehmet e û gelekî proseyekî gelekî dirêj e ji animasyon çêkirin. Lê ya min kêfxweş dike ew yanî ez xwe li wê dinyayê de dibînim. Gava ez senaryoyekê jî difikirim hîç min senaryoyekî wekî tişteka rasteqîn nefikiriye ez mirovekê bînim. Her senaryo wekî min ji ber ku bawerim mejiyê min wisa hîn bûye. Ev e 6-7 sal ez vî karî dikim. Êdî wekî animation her saz dibe bawerim. Sehet xweş. Sehet xweş. Filmek te kurte filmek dîş heye botan em ê li ser wê jî biaxivin. Ji xwe hinekî em ê behsa wê jî bikin çêkirina anîmasyonekê tamam anîmasyon filmek li ser teknîkê ama çêkirina wê xwezî me hinek ew kiriba. Te dît rêbazê berê çend kağıt ew sê alî em bêjin xêz çêdikirin hinek be tevgera ronahiyê rewneqê û ewê tu dê bo me behsê wê bikî pisporiya te ye. Em dîsa vê de vê de biçine Şêrzad Şêrzad Ezîz. Piştî te. Semîha guhdar kir tu ji bo klîbê çi fikrê te guhertin, çîroka te guherî yan ne? Ya bêguman ê ku di şaxên hunerê de kî dibe bila bibe yanî di kîja şaxê de be ket û emek wextê tê dayîn tiştekî din e. Bêguman kêfa min gelek ji anîmasyonê re tê. Heta gelek em bibêjin klîbên ku em bibêjin li ser anîmatoriya hatiye çêkirin hene bi rastî jî bandora wî jî li ser gel û li ser em bibêjin temaşevanan tê kirin. Yanî heya niha ji bo stranek di doyê din wisa min difikirî lê ji bo vê strana azadger wek anîmasyon hiç ser nesekinîbûm. Çima? Çima mesela nefikirî? Yanî Çîrok diçer çîrok bi hêlê de bandor li te dike ya ev çîrok zêde fermî ye an mijara wê anîmasyonê ya Ya a rastî Karekî cidî ye. na heya niha tim û daîm em bibêjin ya pir hêstiyarî yan jî pir em bêjin komedî. Li ser vî esasê em bibêjin ji ber ku anîmasyon hatine amadekirin ya wek em bibêjin Tu wisa difikirî? Tu axift. Ez ê hinek cara bikevim navberê yanî dibê zêdetir ser Teqesna. komedî. Teqesna. Wisa nafikirim yanî. Gotineke di nav şer de got. Aho. Bêguman ne ku ez îdia dikim. Ez dibêm yanî niha tiştê ku min temaşe kiriye belkî yanî gelek tişta min ji ber çavê min derbas bûbû an jî tiştê ku serê min de dixwazim bibînim ji ber ku piranî yan di hêla komedî de derketiye pêş an jî em bêjin di hêla hêstiyarîn de bêhtir derketine pêş. Lê vê dawiyê ev du sal e mesela çend anîmasyon hene bi rastî jî min temaşe kirin bandorek ser min kir. Kîjan anîmasyon Yek a çarê Nîsanê anîmasyonek gelek baş çêbûbû wextê dema dar ji nû de şîn dibe pel vedidin. Ew ya gelek fikrê min guhert. A beriya wî jî dîsa anîmasyonekî em bibêjin ne şaş bim ji bo Selahattin Demirtaş ku hatibû çêkirin wî jî dîsa nêrîna min di vî alî de hinek guhert. Camêr dixwest ez wê ifade bikim. Polîtîk ku ew dixwaze ên ku hinekê dî. Çima li ser dar û ber, ser çema û ser Ya rastî jî wextê dema ê ku bixwaze ji xwe dar û ber wê fam bike di wê anîmasyona em bibêjin çarê Nîsanê de. Anîmasyonekê li ser orkestrayê an ser me çêke tu naecibînî. Çawa naecibînim? Na di vî alî de ne ku rexne dikim. Yanî ew kêmasiya min e ji ber ku hanî bêhtir ne şaxa min e li ser lêkolîn anî bêjin lêhûrbûneyek min ê wisa kûr çênebûye. Di vî alî de mesela dibêjim ya fikrekî ku em anîmasyon çêkin çênekin wisa derneket pêş ji wê qasê min xwest ez van îfade bikim. Yan tu bikî nekî îro em ji ber ku civakek bindest in Fikra me ye ewil tişta ku em serê de axivin dê hêla em bibêjin neynoka de polîtîze dibe. Dîrekt mesela xeberdanê ji devê me, axaftinê ji devê me derdikevin mesela polîtîkayê re yekpare ye yanî. Tu nikarî jê qut bi dest bigirî ji wê qasê ez çi bibêjim yanî wê polîtîze bibe. Ji bilî vê gotinê tu weke dî qayîl bû Semîha tu qayîl kirî? Yanî ji bo fikrê wê yê destpêkê ez wisa bawer dikim ji ber ku heta niha her bo zarokan dîtîne ya. Lewma wisa difikirin. Di nav Kurdan de ji animasyon gelekî ber belav nîne yanî. Ji ber wê belkî ev fikir piştî ku fîlmê animasyonê yê Kurdî temaşe kiriye fikrê wî hatiye guhertin. Ji ber ku nedîtiye belkî ji ber hindê. Bi min fîlma te jî temaşe bike dê fikra wî zêdetir ew. Bêguman bêguman ez biçim neçim serê ewil. Tu ji bilî muzîkê kîjan hunerê tiştekî eyn ji beşê hunerê tiştekî ve eleqedar dibî? Yanî tiştekî din re eleqedar nabim lê kêfam pir ji sînemayê re tê. Eger te müzik nekiriba te dixwast çi karî bikî karî di nav hunerê de? Eger müzik dengê te ew neba. Ez pir wênesaz bim. Ya. Zêde zêde kêfam ji xêzkirinê re tê. Min çend car hewl da min kir nekir yanî ew marîfet bi min re tune. Ji bo ku em heqeret jî li wênesazê pir baş ne em nekin. Me got karê xwe bike bira ew jî karê xwe bikin heyra. Ê wê demê wextê ku ew nebe em stranek dî ji te rica bikin. Kîjan stranê dê bû? Em strana ew jî ji folkloriya kurdî hatiye girtin stranek gelerî Seyranê. Herî dawî bawer min te klîp ji wê re çêkir. Bêguman. Ê em spasî xwe jî ji bo vê stranê ji dengbêjên me yên Batmanê bi taybetî ê Navenda Çanda Bihar re jî pêşkêş bikin. Paşî ji bo ku em bibêjin wek keda wanê ku ser min dane ez nexwim. Paşî bila tu şer û pevçûn çênebe. Siheta we xweş kerem ke. Seyranê baha seyranê Derabe û derûnê û seyranê Seyranê baha seyranê Kotiyê bi mêran qurbanê Seyranam ji mala mîran Derabe derûnê û seyranê. Sihet xweş. Stranên folklorîk de jî govendê de ji tu çavê xwe digirî. Çima? Nizanim. Qeleba tu wêrê de çavê xwe vekî heyran. Tiştek xerîb e. Tamam yên soft yên em bêjin xemgînî tê de ew bike lê. Ya rast e rast e. Duyal da çawa bêjim. Yani piranî gava ez çavê xwe digirim wisa xwe bêhtir rehet hîs dikim ji wê an ji çi ye. Tu xeyal dikî dema çavê xwe digirî. Wek sanki ew bûyer li ber çavê min diqewimin ew hîs bi min re çêdibin. Ne wisa. Yek jî gerek dibêje reş kezî li bendê şîran. Wekî me wekî me behdiniye em wisa dibêjin. Hûn Ca ta di vê stranê de hinek dibêjin benda şîran, hinek benda dibêjin eşîran. Diguhere li gor hin hireman an jî devokan di wê gotinê de diguhere em jî wisa di navberê de man em çi bibêjin. Çi bêjin. Me jî bi vî rengî. Ev stran berhevkariya te Tu bi xwe lêkolîna ser stranê tarzê te hinekê dîtir em bêjin rojavayî ye. Ne wisa tu wek Iraq hinekî tarzê xwe ew dikî. Lê ev stran jî û yek ji gelêriyên Kurdî. Bêguman kêfa min gelek ji stranên gelêrî re tê ê folklorîk taybetî. Bingeh çikekî bêhtir kêfa min ji rojavayî re tê wisa ku rojavayî were. Lê bira sax be Hevalên me yên ku em bêjin amûrê Rojavayê jî lê dixistin ji xwe li vê derê wê kedê dane nîşandan. Yanî wek sentez kêfan bêhtir tê ez stranên kurdî wextê dema dibêjim. Amûrên ser ê rojhilat bin ê binê bêhtir rojavayî wisa hez jê dikim. Çawa bû ev stran wekî ku te xeyal kirî ewek bertêkekî xweş hat? Yanî ne xirab bû lê wek. Tu tarzek dî jî gotina te li ser ew kêm. Mesela tu tarzekî me got wek bingeh rojavayî bi kar tînî. Te vê de bi temamî em bêjin gelêrî lê dîsa hinek bingeha ewê heye. Bertekên ku te ji bo stranê ji rêyê dî tilgirî û yê vê. Yanî piranî erênî bûn ji ber ku drive gîtar me tê de bi kar anîbû. Yanî kesên ku em bêjin wisa hez ji dengbêjî an jî em bêjin ji folklora kurdî dikirin ya hewce dikir hewce nedikir divê li de nêrîn derdiketin. Yanî bêguman ew jî tercîh e. Te dît hin hevalên ku vê stranê bixwazin bixwînin dibe ku tenê bi amûrekî bêhtir xwe îfade bikin. Lê wisa hêstê min de enerjiya em bibêjin gîtarê distortion wextê dema drive ez dibihîsim bêhtir wisa hêz dide min ji wê ez hez jê dikim. Tu amûrekê lê dixî? Yanî gîtarê hinekî wisa ji bo ku can can e li malê stran. Em biceribînin. Na. Em biceribînin. Na ji xwe di klasîkê de bêhtir çimkî wisa hinek kar pêş mar pêş gîtarê lê nebû hinek ne wisa belkî em bixwazin elektro gîtarê. Ev elektroyê Deniz can tu zanî bi. Mamo pêş. Heyran pênc amûr hene li wê derê tu kîjan bixwaz elektro ne û dê. Yanî her hevalên ku em bêjin li amûrê ji dixwe bi rastî jî gelek bi qîmet in. Ewil me bi basê dest pê kiribû. Bas gîtarê dest pê kiribû. Paşî îndî sazê de hinekî ji bo ku melodiyê xwe dikaribim çêbikim ne tenê ji bo ser sehnê lê li ser sehnê demek dirêj bi koma Greva Rojê re wextê dema ez endamê komê bûm min li bas gîtarê dixist. Amûrekî tu qet ji dengê wê hez nakî heye? Enstrûmanekî tu ji dengê wê hez nakî çi ye? Ya diviya Dibe ku vê gavê li vê derê ji be na. Na ya em kêfam ji hemû amûran re gelek tê. Tabî li gor stranê li gor melodiyê diguhere. Li hemî melodiyê li hemî em bêjin newayê hemû enstrûman naçin, hemû amûr naçin ji wê qasê ew diguhere lê her amûrek yanî xwemaliya xwe heye, hêstên wî gelek gelek cuda ne. Ê li ser însana jî li ser xwezayê jî li ser zindiya jî gelek bandor dike bêguman. Ê çima dibên dengê daholê ji dûr ve xweş tê? Ê ji dûr ve xweş ew zêde ye ji ber ku. Van rojane jî hinek zêdetir ew ê rû bi rû dimîne. Bêguman Ji ber Remezan heye daholvanên ew ê daholvanên ew ê heta serê ewa Remezanê û ring û ring û ring. Êca hindî ku normal rêjeyekî lêxistina ew ê heye. Tu ew ev lê ev nizanim ji ecizbûnê ye çi tu mêze dike hindî ku Xwedê qewet daye hindî ku hêz tê daye lê dilê xwe lê rehet dike. Hetanî lampa malê pê veneke wê lê de. Yanî tabî tabî hetanî ku lampe te vekir şûnde wê xwe ji wir îdî hêdî hêdî dûr bike wekî te got wê dengê daholê ji dor ve xweş were. Ji dor ve xweş were. Lê hetanî tu lampê venekî wê nêz be. Wê hetanî nava malê dengê daholê were. Sihet xweş. Me behsê wê kir, behsê kurtefîlma Semîhayê kir. Em vetere ya te temaşe bikin û bila bînerên me ji hinek. Derbarê ewa te de karê ku tu dikî bibînin ka te çi kar kiriye û hinek jî bawer kim dîmenên te yên malbatê û gundê xwe tu gelek ji gundê xwe hez dikî. Ne wisa? Eger amade be em veterê ew bikin temaşe bikin. Ev Cûdiyê Miradan e. Belê Cûdiyê Miradan e. Ew tiştên em bêjin xêzên resmên li ser ewilî çi îfade dikin? Çi çîroka konsepta te? Ev hemû xêz hîç tişteka dîjîtalîze nîne tê de. Yanî hemû tiştên heyî me bikaranîne. Ev hemî motîfên li hev berik çi dibêjin ez nizanim. Erê berik. Erê berik. Pêtir tişt erê xalîçe û gelekî jî nexşên diya min in. Min tê de bikaranî. Ev sembolên he ew ji xêzên çiyayan herî yê yên berê. Belê. Li ser çiyayê yê hebû me şwê derê Nexşên dayika te kîjan di vê ewê de? Pêtir di jenerîkê de hebe ew li vê derê de nînin. Ne wisa ew fragman e ji xwe tu bi me tu dî temaşe kirin. Erê. Lev xalîçe hemî ser xalîçeyên kurdî filan min jê kirîbûn. Belê. Ew sembol bi kar anî. Yanî ez gelekî girîngiyê didim ku ez wan motîfên kurdî bi kar bînim. Motîfên kurdî. Belê. Û tiştên ku ne dîjîtalîze bû. Yanî ev hemû gava tu lê dinêrî hemû berê gava tu yanî bi tena serê xwe jî tiştekî îfade dike. Yanî rihekî wan heye bi tena serê xwe jî ew nexş tişt û ez jî hez dikim wan tiştan bi kar bînim. Ji bilî ku ez nû ve xêzekê çêkim ez yên heyî bi kar tînim. Ji xwe ji vê teknîkê re jî dibêjine teknîka font footage yanî me wê rojê xalê min re axivt xalê min got nû ve hûne dina dîmenan bi kurdî. Yani dîmenekê bigire ji nû ve çêkî nû ve çîrokekê li ser bar bikî. Tiştekê lê zêde bikî û wisa bi kar bînî yanî tu ev ji wekî berdewamiya çanda kurdî ez dibînim. Ji ber ku ev nexşên mesela diya min diya min îro hîç kesek berê xwe nade we ez çi bibînim top dikim li malê kom dikim diya min bêje êdî ev e çop in tê çi jê bikî lê gava ez tînim û animasyonekê tiştekê didim ez wisa pêşiya wê vedikim ez wisa hez dikim ji ber hindê ji ez hez dikim ev motivan temaşe kirî çi negot te navê min ji li binê nenivîsiye a min nivîsî te nivîsî min spasiyê de nivîsiye û yanî Gava lê dinêre dibêje min ev kêlî kêlî min çêkirî bû hemû çi. Tam ji min gelek gava ev gotin gotî min gelek dişiband animasyonê. Animasyon ji frame frame yek deqe de 24 ew ji wisa karekî hesas e ya. Wisa min şibandî bû wê. Erê diya min ji gava lê dinêre. Ew dibit yanî dibêje min tiştek jê fêm nekir lê ez hez dikim her dem temaşe bikim. Helbet çîroka te ya vê kurtefîlmê mijarekî ew e. Yanî mijarekî giran e ji xwe wek te behs jî kir destpêkê de. Ew çawa mirov çiyayekî dikare çawa binêre, çawa nêz bibe ne tenê zindiyekê an ne an em bêjin ne tenê mirovekî du mirov çawa li hevdu dinêrin lê du ya mirovek û çiyayek mirovek dar û berek çawa çemek çawa li hevdu dinêre mirov çawa lê dinêre ji xwe nêrîna xwezayê diyar e lê mirov çawa yani kesê ku kontrol girtiye destê xwe an bêjin kontrol destê min daye çawa lê dinêre vê derê te xweşî naye ziman û xelat ji te ji bo vê ji xwe helgirt sihet xweş em te dîsa pîroz dikin. Yanî navê Cûdî her dem me ji televîzyonan de an jî ser rojnameyan de bihîstiye ya ji xwe li ber hindê ew rojname derbas dibe. Em ê werin navê ew ê jî. Kerem ke te tiştek. Yanî gava yani her dem me ji derdorê bihîstiye ya navê Cûdî. Yanî ti caran me berê xwe nedaye ka Cûdî bi xwe çi dibêje. Yani piçekê ji min xwest bawerim zimanê wê bi dengê wan bi zimanê wan erê bêje îcar ev alî jî heye mirov lê binêre. Em ê werine ser navê Cûdiyê Mirada ji çima dibêje Cûdiyê Mirada lê em hinekî dîmenên piştî wê temaşe bikin. Ev dîmenê fîlmê Botanê ye. Hêşta min belav nekiriye tenê festîvalekê de hatiye nîşandan ew ji piştgiriya min kirîbûn di vê fîlmê de. Tenê li wê derê hat nîşandan. Çend guhertin divê ez bikim ji ber hindê min belav nekir û muzîka wê ji mamoste Mehdî çêkiriye û mîks ji Îbo çêkir ew ji ser teknîkê niha İbrahim kamerayê erê destê we xweş bû muzîkekî gelekî xweş çêkirin bû. Lê hal hazir ev hêj belav nebûye. Ev ji hemû xêzêt El Cezerî min bikar anîn. El Cezerî. Erê ew ji kesekî Cizîrê ye û yekem sîbernetîk dîtiye û cîhan hemû ji wî feyz digirin. Herî dawî ji xwe li vê derê sergiyek çêbû. Ez jî çûm min mereq kir. Yanî karê geometrîk. Erê. Belê, fehmî. Ew ez çûm li wê derê mixabin li wê derê wekî Türk İslam dabûn nîşandan El Cezerî. Yanî lê hêvî dikim ev filîm gava belav bibin xelkê dî nebêje Türk İslam. Ez hez dikim hinek gel mamoste Mehdî destûra te. Yanî dema ku. Ji xwe te filîmek filîmên cûr bi cûr te jê re derhêneriya an em bêjin aranjortiya muzîkên we kiriye. Filîmê Semîhayê hinekî bo me behsê ew ê bike. Erê zaten ji xwe pir xweş xebitiye û dema ku hat ba me hê neqediya bû yenî rastî fîlm û muzîka dramatîk jî muzîka dîmen e. Yenî gerek alîkariya dîmenê ke. Muzîka dramatîk bi serê xwe tiştêk ji bo gotina wî tune yenî. Gerek teqez dema ku tu muzîkêk ji bo dîmenekî çêdikeyî bê ew dîmen ew muzîk bê wateyê. Muzîka dramatîk bo xwe ew e gerek alîkariya dîmenê bike û dema ku ji me re anî kurte fîlma xwe ji xwe em pir kêfxweş bûn yanî mijar mijarêkî taybet e ew eger ku bo xwe bixwaze dikarê ser mijarê biaxivê ez ne mafdar im yanî vî tiştê bikim. Mijar pir mijarekî xweş û taybet bû û ji ser muzîk jî dimeşe zaten mijarê ku Xelatekê ji tu dê tu wê derê de bigirî. Wallahî. Bawer kim tu fêl te xelata em ji bo tu fêl e gerek tu xelata xelata Yani armanca me ne xelat e. Zaten dema ku mirov xelatekî digire kêfxweş dibe filan lê armanca me ne armancî ku em bixebitin ji bo ku mesela filana festîval em xelatekî bigirin. Ne zaten eger ku em xelat jî bigirin wekî muzîk min got ji ber ku muzîk beşekî dîmene ew dîmen alîkariya jûrî kiriye ji ber ku muzîk xelatîkî bigirî. Eger Ya helbet mijara xelatî tiştekî wisa armanc teqez ne xelatgirtinekî mesela ew e lê çawa bêjim wek motîvasyonekê tu vê çê dikî ew xelatgirtin ji di encamê de eger tu bifikrî parçeyekî ew ê ye. Yanî eger civakî be parçeyekî civakî ye. Ew xelat te çi dike? Te motîvasyon motîvasyona te zêde dike. Yani tu dibê moral de ji xwe bawer bûn. Ji xwe bawer dibî zaten eynen. Wisa ye. Pir xweş e hestêkî xweşî çê yanî mirov nikare vî hestê veşîrinê. Ber erê. Aranjortiya ew ê xweştir e ya mirov muzîkê li ser gotina çêke ya li ser dîmena? Pir rehettir e. Yanî dema ku tu muzîk meselen ji bo zêdetir diçin xweşiya te. Vallahi ez bo xwe ji ber ku min beşa ew kê xwendiye muzîka dramatîk min xwendiye. Dî zaten ez keyfa min zêdetir ji bo muzîka dramatîkê tê ji ber ku taybet beşa min ew e. Lê dema ku tu stranekî çêdikê ji bo stranbêjekî gelek gelek rehettir e. Çima? Ji ber ku her tişt xuya ye. Helbest xuya ye û tiştî ku dixwaze bêjê hundirê helbestê de heye û helbest ji xwe her tişt diqedînê û stranbêj bi dengê xweşê xwe ew îfade dike, vana gişt alîkariya te dikin ji ber ku tu bikaribî erincekî xweş bikî. Zaten Denîz jî ew tecrübe kiriye teqez. Denîz jî aranjortiya ew ê dike. Erê rast e. Nê ji xwe min got dîsa dubare bikim yanî gişt ew muzîsyenî ku karî erênjê dikin vî tecrübeya wan heye. Îhtimalî ku piranî jî karî muzîka dramatîk jî dikin û muzîka stran jî. Mesela yek ji van îhtimalî ku Denîz jî karî muzîka dramatîk kiribê. Ê cerabeyê te hene mamoste em li gel Denîz jî ew bikin. Melodiyên filîma ê ku taybet te çêkirî hene yan? Erê, min çêkirin lê bi temamî muzîk ji bo fîlmekî min çênekiriye. Taybetî ji bo filîmekî te çênekiriye? Na, ji bo hinek fîlma melodî min çêkirin. Ne wek em bêjin seknekî te ye ev, tu tenê aranjortiya em bêjin ê strana çêdikî yan? Belê. Eger filîmek ku Şêrzad bixwaze vê carê filîmekî çêke. Deniz ez hatim album. Filîm ji me kêm mane. Ew ne karê min ez tişt ji nav fikrim bi rastî. Rojekê bêt bêjtin Deniz wala album negeşt. Ka em filîma jî biceribînin nabîtin. Kesê nûsa hene. Rastî ji kesê nûsa hene. Yani Erê kesî wisa rast e. Demekî Topê dilîst, gokê dilîst. Ji topê tişta ku dixwest bi dest nexist paşî bû muzîkjen. Piştî wî jî bi dest nexist bû aktrîst. Aktor. Ceribandin baş in. Em çi bikin? Ê baş e mamoste spas. Erê ji xwe ew qehwe kewzane ye li gundê me gelekî zêde ye. Xwe hazir bikin. Piştî ew ê em sozê ji Semîhayê digirin û rojekê diçin gundê qehwa dayika Semîhayê vedixwin. Qehwa kezwan. A kizwana. Em dibin kizwan? Em ji bên kezan. Em bijin kewzan. Em dibin kewzan. Li ba we tam derbas bûye we herfek jê xistiye. Me em hinek ew dikin em dibêjin ew we dibe ku kezan. We bila biçe. Kezan herê. Xweş çê dikin herê. Ah gelekî. Ez gelek ji ewê hez dikim. Nav cureyên qehwê de qehwa kezwanê. Ji ber ku dibe ku hinekî kurdewarî jî mirov lê dinêre. Ev qehwa me ye. Em em rojekê werin. Dayika te bawer kim dikana wê heye. Ewekî xwe de tu tu dibêje heke min karê anîmasyonê nekiriba Min dixwast bibim dikandar. Yani min nedixwasta qedera min de ew bibûya. Ji ber ku bavê min dikandar e, diya min dikandar e, min jî got herhalde Dikanên her duka ji hev cuda ne. Erê ji hev cuda ne. Ya diya min li ber deriyê me ye, ya bavê min li sûka gundî ye. Heman tişt difiroşin ya? Erê market. Yek cilan yek pêlava difiroşin. Na na her du ji market in. Ya diya min biçûk e. Hesabê wan cuda ye. Erê hesabê wan cuda ye. Diya min kartir e lê. Diya min ya diya min gelek biçûk e lê diya min pêtir e. Baş e danûstandinê tu hêj bi hêka hêk hêkên mirîşka. Aha na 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 em derbas bûne ji wan tişt. Dema me Ya me pere ya. Dema me 94ê ji gunda bar kirî em hatine bajêrî lê nizanim hê jî bawer kim hin gundan belkî hebin nizanim. Dikanên biçûk ew dikirin. Te hêk dibire dikana şûna wê tişt dida te, çikolata dida te, biskuvît dida te, erê û didan didan. Me dibir vêca zêdetir lîstok, pêlîstok me ew dikirin. Mirîşkên edetî jî gelek bi ewê dîtir bi qîmet bûn hêkên wan. Ez her roj diçûm min mirîşka mirîşka dayik mirîşkê dayikê min dayika min hebû. Min hêkên mirîşkê mirîşka wê dizî dibir da dikanê. Şûna wê min bi xwe ew tîne. Vêca rojekê wê derê ji dayikekê dîsa li dikanê nêrî. Ew dayika min navê jin hatine ba hev. Dibê nazê Xwedê kurê te her rû hêka tîne dikanê. Ku kurê te her rû hêka tîne dikanê xeberê te pê heye an ku na bi Xwedê ez jî dibêjim ku ev hêkên min jî şika me kûçik dibe, çi dibe, diz dibe, kê dibe. An jî li derek kadî hêkê xwe dike dihêle cara Eya erê babayî bûye dibên babayî bûye hêkê xwe hêlîvanka lê li derekê dî êdî ji wê rê sar dibe. Ji wê rojê pê ve êdî ticareta min a hêka xilas bû. Eger ez li gundê we jiyaba min dê dîsa heman ticaret kiriba. Belkî ez bo diya xwe pêşniyar bikim vê. Saet xweş. Em silavê xwe ji li vê derê ji bo dayika Semîhayê û hemû dayikê me rê dikin û dayik û bab bila dilê baba jî nemîne. Kerem kir. Diya min û bavê min. Aha kêlekî. Bavê te jî ciwan e ya. Erê bavê min ciwan. Diya min jî ciwan e. Çawa? Piştevaniya te ya hunera te dikin ya? Hemû tiştê min bi kar anî diya min îşte nexşê wê bi kar tînim hê çi bike. Erê. Erê Bavê te zêdetir piştevaniya karê te dike ya? Pêtir têkiliyê min û diya min gelekî baş e. Ne wisa dayik xurttir ew dike. Erê. Ji xwe sekna dayikê ve diyar e hinek bû wek hunermend. Ev jî zarokatiniya te û Ew pembeyî sûf em dibêjin ew ez. Sûf. Em bo pembê dibêjin sûf. Ha peyvekî Li Botanê Şirnexê de ev. Erê, erê. Êdî em ê ji bêjin sûf. Pembe çû. Ü. Ü sûf. Kurdî de ü çi ne ve em ê bên sûf. Erê, Şirnex de heye ü. Ha, Colemêrgê jî heye. Vatîne heye ü. Ya, aha. Ev zanebûn wisa hema wek mişare. Tu za eve nizanim. Erê em ji biçûkatî heta yanî em Yê herî biçûk û heta yê herî mezin. Erê. Tabii em çar in vê çar zarok in, sêyek dî jî çêbî piştî vî wêneyî. Ha me ji vê derê fam Ewa kir. sor ez im. Ewa sor. Erê. Aha. Ev ji Çiyayê Cûdî ye ji gundê me wisa xuya dike. Çiyayê Cûdî. Erê. Ka vêca em vegerine wê. Sehet xweş û Cûdiyê Miradan. Aha nav. Dixwazim behsê wê bikim. Te got ez Min bi vê fîlmê xwest hestên Cûdiyê Mirada, Cûdiyê Mirada çawa li me dinêre an ew çi hîs dike. Eger festîvalek ji bo fîlma bê çêkirin, tu dixwazî Cûdiyê Mirada fîlmê wê li wê derê ew bike. Ji xwe ewek wê jî heye, edetekî ew ê heye her sal rojekê ji bo Cûdiyê Mirada taybet hûn ewekî keleporekê çêdikin û tiştekî. Erê erê li wê derê festîvalek heye diçine wê derê. Taybet ji bo Cûdiyê Mirada tê çêkirin Yanî vê dawiyê çêbû manekê lê bar dikin. Aha tu behsa name keleporek heye ez barim qesa te Ez behsê wê dikim. Aha na. Ne bo cûdiye lê em hemû gundî li hev kom dikin wekî rojeke cejnê ye. Nizanim dibêjine Êzdiyatiyê tê filan in nizanim me tam vê tiştê lê. Navê wê heye wê tiştê ku tu behs dikî? Na. Navekî lê dikin mesela. Em bêjin em dê biçin ser ziyaretê. Mesela ew ê dîtir hebû sêrojk hebû li ba me. Dema diçûn zozana û kesê ku li zozana ew dikir hemû ya herî xwarinek û tiştek ew çê dikirin dihatin li derekî xweş û wek mêrg û çîme. Erê em dibêjin. Û xwarinên xwe li wê derê bi hev re ew dikirin. Erê ya me ji eyne tişteke wisa ye em nêzîkî ziyareta me çê dikin. Tiştê wisa çê dikin. Yên me yên wî alî pêtir em girêdayî çanda xwe nin ya. Belkî ji ber wê bît. Sihet. Mesûd dixwaze hemû Şirnex û Cizra Botan jî bigihîjine alî Colemêrgê û gelê. Erê mamo wa çi bike ma tiştekî xirab nakim ew ew der jiya me ye. Sihet xweş. Spas. Bawer kim hêdî hêdî em wê îro jî kuta dikin û ber bi dawiyê ve dibin. Dixwazim tiştekî ji ew ê bipirsim. Ez ê dîsa vegerim Semîhayê. Stranekê te bi gotinê stranê te tev di bîra te de ne albûma dawî. Mesela Semîhayê ji bo kurtefîlma xwe ya Botanê got ji ber ku hinek tişt hene dixwazim ji nû ve çêkim biguherînim. Ji ber hindê min nexwast belav bikim. Çi stranê te de ji tiştek wisa heye mesela gotinên wisa heye te got Te fikir be gotiba xwazî şûna vê rêzê vê gotinê min filan gotin nivîsîba. Ê ku te bi xwe çêkirî. Ê bêguman tişta ku tu îro çêdikî bi xwe jî sibê dibe ku yanî di hêla fikir de ji ber ku em bibêjin zêde dubare dikî an jî tiştekî din dixwînî an jî em bibêjin nêrîna te firetir dibe, kûrtir dibe, lê hûrbûnek lê çêdibe, tu dibê ya ger ku ev çênebûbûna ev peyv lê xweştir wê bêhtir bihatina. Lê heya niha li ser gotina bêhtir wisa Min nirxandinek bi vî rengê yanî bi xwe bi xwe re jî nekiriye. Lê hêla can cana naveroka albûmê de bi min re çêdibe yanî bi vî dirûvê çêbûna acaba çêtir bû. Yanî dibe yanî dibe ew ya tu bikî nekî çunkî berhema ewil û a di dûa jî nabe wek hev. Tu bi xwe jî vî çêtir dizanî ji ber ku te bi xwe jî te xebat derxistine. Xebata ewil a di dûa a sê a çara tu zêde dikî deytinî serê. Hem di hêla gotina de kûrahiya gotinan de hem jî di hêla kûrahiya muzîkê bi xwe de jî newaya muzîkê de jî. Helbet eger tu bibe dubare ji xwe. Yanî bêguman ev tişt dertê lê ji ber ku ev berhema min ê ku derketiye ez wek eydê xwe şexsî nabînim ji ber ku ew fikir û hêstên ku bi min re ava bûn bi rastî jî ez dikarim bibêjim hêst û nêrînên civakî bûn ji ber ku ew devera ku ez li wê dê bûm li girtîgehê bêhtir ev hêst bi min re çêbibûn li derve min dikir nedikir gotin temam nedibûn eklektîk diman. Dibêjin ya ji hev qut perçe perçe çêdibûn. Min dikir nedikir temam nedibû. Piştî hanê hinek xwendin, hinek fêmkirin, hinek têgihiştin. Bêguman dîsa em ne têgihiştîne, dîsa em tişta ku em dixwazin em ne di wê astê de ne. Lê nêrînek derket. Piştî ku nêrînek derketin dî gotin hatin nivîsandin. Hem alîkariyê hevala hem hêstên ku em bibêjin vê civakê ava kiriye li ser min û vê em bibêjin gelek nirx û berdêlên mezin hatine dayîn mesela ew hêst bi min re ava bûne wan hêst û wan nêrîna van nivîsa bi min daye nivîsandin yanî ez wî dikarim bibêjim û muzîkê çêbûne jî heman tişt in. Yanî di întroyê de gelek em bibêjin sererastkirina muzîkê de keda Deniz gelek in ew ya ne ku bira şaş nêfam kirin lê newaya temaya dibêje ya bingehîn Ez dikarim bêjim hêstên civakî û nirxên berdêlên ku mezin hatiye dayîn ji bo vê civakê. Wana di şexsê min de ava kirî. Sihet xweş. A te xweştir. Te cihê xwe yê ku lê em bêjin feyzê jê bigirî behs kir. Vêca em herî dawî stûdyoyekî te ya ku tu karê xwe lê dikî wek dezgeh teknîk heye yan? Na mixabin ez li mala xwe me hema. Mala xwe li ser kompîterê dixebitim erê. Ne wisa ji xwe karekî teknîk we û Erê erê. Pirsgirêkên te wisa tiştê ku tu dijî hene yê ku tu bêjî xwezî ev teknîk wisa di destê min de ba min dê tiştê baştir kiriba. Ha helbet. Yan teknîkekî em bêjin normal têr dike ya ji bo karê anîmasyonê. Yanî niha dinya gelekî pêşveçûye li ser anîmasyonê. Yanî herî Dawî mesela niha motion capture rê çêdikine. Li vê derê kesekî normal dilîze û wî wê hareketê davêjisina karakterê xwe ya animasyonê yanî gelekî pêşveçûye û yanî emrê min têrê nake bawerim ez ew qas. Biçim yanî Na na tu hêj ciwan î, hêj ciwan. Gelek gelek pêşketîne. Yanî ew ji tabî stûdyoyê gelekî mezin in. Yanî ew teknîkê gelekî mezin in. Lê hal hazir bi va tişt astekî biçûk de ji bixebitim zehmetiyê wê gelek hene ji ber ku ez kesekê nabînim bi hev re bixebitim da ku projeyekî mezintir çêkim mesela. An jî mesela gelek kes henin xêz çêkin lê bo animasyonê xêzkirin piçekî cudatir e û peyda nakime carna. Ez tiştan mixabin. Sehet xweş. Dîsa em hatine dumahîka bernama xwe. Gelek tişt helbet mesele meselê ve dike mirov hez dike ser baxivîtin û ew jî bû careke din ku bû nisîb. Em gelek keyfxweş bûn û hatina we we wext veqetand. Em ê xatira xwe bixwazîn û lê beriya wê Tiştekî ku hûn bixwazin bêjin hebe û me kêmas hiştibe, hûn bixwazin temam bikin hebe kerem kin û em ê paşê êdî xatira xwe bi stranekê ew bikin bixwazin. Na gelek spas. Hema mîkrof me ji te dest pê kiriye em wisa biçin. Baş e. Em spas dikin bo vê bernameyê, bernameyekî xweş bû bawerim. Hêvî dikim bi dilê we jî bûyî be. Bi dilê we bî dilê me ye. Destê Êdî ew ê ji bîner dê. Muzîk zana ji saw bît. Mala we ava. Wisa. Zor spas maliya we. Tirsim ê min jî dawî dan dî Hemû axaftinên bit, bit, bit wê berdewam bike. Yek Cizîrî, yek jî em bibêjin yek Şernex, yek jî em bibêjin Colemêrgî, Geverî li vê dê ye. Sax bit. Em gelek spas dikin ji bo we. Eger tu ji xwe bawer bi normal bêje. Ji me Yek jî Îbrahîm jî ji hêla me ye. Yanî em tenê ne tu ne. Bi rastî jî em gelek spas dikin hem ji bo te hem jî hevalên me yên ku li pişt kameraya hem jî em bêjin ê ser ronahiyê, ê li ser em bêjin jeneriyê hem ê li ser deng û hemû muzîkjenên me yên ku niha li vir Nayît, Adar, Deniz, Kemal û mamoste Mêdî bi rastî keda we gelek mezin e û em silav û rêzên xwe û hurmetên xwe yê ji dilî ji hemû temaşevanan re bi rê dikin ê ku ked û em bibêjin xebatên xwe ji bo çand û hunera kurdî bi taybetî dide meşandin, silavên bilind mezin ji bo wan û ji bo saziya me yê Navenda Çanda Biharê em silavê xwe pêşkêş nekin wê min belkî nehewînin. Te nagirine Batmanê. Bêguman em silavê xwe dîsa xisûsî ji bo hemû xebatkarên me yên ê çandê ê Batmanê jî pêşkêş dikin û ji bo malbatê jî silav û rêzên ji dil. Bi xwedê heyran e. Tu dê heta Hindistanê niha biçi. Nizanim. Na me me xelas kirî dî. Tamam. Tamam baş e. Sihet û qewetên we xweş dîsa. Di kar û barê we û xebatê we de Ew xweştir. serkeftinê dixwazin her xurt û berhemdar û bihêz bin û xeyala ku di dilê we de hûn dixwazin pêk bînin hêvî dikim hûn bigihîjin wê xeyalê û herî serkeftî û herî yên pêş de diçin dîsa hûn bin. Mala we ava spas. Em ê xatira xwe bixwazin û vêca straneke em ê dorê bidin te. Gelek spas. Bînerên hêja û ezîz, em hatin dawiya xeleka bernameya hunerê dîsa û heta bernameyek dî. Bimînin di xêr û xweşiyê de û her tişt bi dilê we û xweş û geş be. Bi xatirê we heta beşek din. Kerem ke mamo. Heval ez.